Dema xweş be di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne. Mêvanê me îro Xoşman Qado ye. Mijara me jî wê bêtir li ser van 4-5 salên dawiyê guhertinên ku li Rojava çêbûn bêtir di qada çand û hunerê de. Hem em ê Xoşman Qado ji nêzîkayî nas bikin hem jî em ê bi çavê wî li vê derodorê binerin bê di van 5 salê dawiyê de çi li Rojava qewimî. Tu bi xêrê hatî bernameyê. Spas. Tu jî bi xêrê hatî Rojava. Spas dikim, tu sax be. Em ê ji te dest pê bikim. Ez zanim tu li Amûdê çêbû lê dîsa jî ez ê bipirsim li ciyê ji dayikbûna te hûn zû jî ji Amûdê derketin lê hinekî ji zarotiya te çi mayî di bala te de? Li Amûdê ji xwe di sala 1982 de ez ji dayik bûme. Li Amûdê yenî tiştê di zaroktiya min de belkî tim ez ew kesê ew yenî bîreweriya min pir qels e yenî ew tiştana nayê bîra min tim ez vê gazinê ji xwe jî dikim yenî ez dixwazim bi xwe hînî wê bîreweriya xwe jî bi kar bînim yenî karîm bi awayekî bi kar bînim yenî. Yenî tiştê balkêş zaroktiya min de ez di malbatek welatparîz de xwedî bûme. Ez li ser hîmê hezkirina welat ez xwedî bûme. Ji xwe di temenek gelkî biçûk de ez hînî zimanê kurdî jî bûm yenî. Pêrê kelepûr û kultûra kurdî jî yenî ez hînî wê bûm. Ez li ser wî tiştê ava bûm yenî. Hînî kurdî wek nivîs tu dibêje? Belê wek nivîs û wek xwendin jî yenî. Ew xwe di malê di bavê me yanî zanîbû zimanê kurdî. Yanî ew yanî diriya wî re em hînî wê bûn. Di temenek piştî bîreweriya min jî hevkê xurt bû. Yanî pê re di guhdarkirina li stranên kurdî hin pirtûkên di mala me de hebûn wek helbestên Cegerxwîn hebûn, ê Melayê Cezîrî hebûn, ê Ehmedê Xanê hebûn, helbestin di helbestvanên din jî hebûn. Yanî çawa me ja Derna jî hin gotin, hin hin tîp hebûn bi mir dernediket, min nizanîbû wan ji hev cuda kiribana. Lê guhdarkirina min li hin strana û bi hin stranê helbestê bi Seydayê Cegerxwîn wan hebûn. Çaxa em helbest tanî min datanî guhdarkirin û ew dîtina min ji wan tîpan re ew tîp li cem min sererast dibûn yanî min karîbû sererast kiribana ew tîpana yanî. Tu behsa kîja emrî dikî wextê got tu bi ser tîpê kurdî ve bû? Tîpê kurdî yanî di emrê de hat ez karim ji te re bêjim di wî emrê hat yanî ez bi ser wan ve bûm. Piştî wê ja yanî bi hesantî yanî min karîbû bêtir yanî bixwendana pirtûkin anîbana bêtir yan bixwendana jî yanî li ser wî tiştê han. Ji xwe piştî wê em hatin bajarê Qamişlo di dawiya 96 de bû ez bêjim. Belkî guhertina cî piçekî bandora wê li cem me hebû lê wek tê xuyakirin. Ji çi alî be? Yanî çi alî cê di halî nû destpêkek nû li cem te heye, jiyanek nû li cem te heye. Yanî ew tiştê li cem te hebû berê zaroktiya te hebû yanî ji nifşkê di bi xwe dît li cîkî din yanî ew kolanê me lê dilîstin lîstikên din hebûn yanî zarok rûyê hevalê bi mir hebûn meselen rengê dara hebûn rengê kolana hebûn yanî ew tiştana ji nifşkê di li cem me hatin guhertin bûn tişkê din yanî. Yanî belkî heman yanî ew dûrahiya zêde jî di nav wan tune bû yanî ji Amûdê heya Qamişlo 24 5 kîlometr in yanî. 28 kîlo. 28 kîlometr yanî ew dûrahî tune û wek civak jî nêzîkî hev in. Lê ez di temenkî biçûk de bûm wê çaxê yanî temenê belkî dor ez 14 salî bûm yanî lê li cem min bandor pir hebû yanî tê de. Lê ew bandora han jî nehişt ez têkevim qelsbûnkê di ji alî kesayetiya xwe de. Ji ber ew xurtbûna kesayetiya xwe di hundirê malbatê de yanî. Yanî malbata me ew tiştê min ên Amûdê dîsê hebû li cem min di malbata min de hebû yanî. Yanî ew tiştên han ji min cuda nebû heya roja îro jî hîn ji min cuda nebû yanî. Ji xwe xwendina xwe min felsefê bi dawî kirî min li Laziqiyê xwend felsefê min bi dawî kir. Piştî felsefê ez çûme li Libnanê min kar kir demekê. Min dixwest li wê de ez macistêr macistêra xwe biqedînim li wê de felsefê. Ji xwe min dixwest. Felsefê li Zanîngeha Laziqiyê qedand. Zanîngeha Laziqiyê min qedand. Min dixwest. Piştî wê ji bo xwendina bilind te çû Bilind ji ber cem me li Sûrî wê çaxê biryar hebû li gor ew muedelê me muedel derna jêr şîk nedibû ji mir derneket. Min xwest çûm Libnanê li wê de him min kar jî kir û him min qaxetê xwe jî ez ser xebitîm ji bo xwendina bilind li wê de lê mixabin li wir jî tescîl bi ser ket ew jî bi dest min neket. Min dixwest wê çaxê ez di felsefa ziman de pisporiya xwe bikim yanî mijara xwendina min ê a bilind jî di zimanê kurdî bû di dengbêjiya kurdî de min ê kiribana. Belkî ana hin xebat hin ez dimeşînim yanî min ew xebata xwe ew mijara di serê min de bû hîn min dawî yanî Min navê tî ye. Yanî hîn di serê min de ye ez ser dixebitim piştî wê. Yanî sebeb çi bû got li wê derê nikarîbû ev kar bigihanda serî? Li wê derê te'dîl şehadê heye tiştek navê wê. Heya min şehada xwe ediland dema tecîlê bi ser ketibû nema karîbû. Piştî wê ez vegeriyam Sûrî. Piştî wê dîzê vegeriyama Libnanê li ser sînor min girtin. Ez ji bo eskeriyê min girtin wê çaxê. Min vegerandin piştî wê di 28ê meha çara 2010 ez çûm leşkeriya eskeriyê ez çûm wê de. Ji xwe heya yekê meha yekê 2012 min bi dawî kir ez vegeriyam Qamişlo. Yanî destpêka şoreşê de ez esker bûm wê çaxê. Ji xwe em vegeriyam Qamişlo em tevlî ya xebatên Rewşekê nû bûn yanî rewşekê ku hay kesî jê tune bû yanî ew rewşek awarte bû ji nişkê di me xwe li hemberî wê dît bi rastî yanî. Berî ku em bên ser vê rewşê wilo yanî pêşwazîkirina wan destpêka wan guhertinên ku li vê derê çêbûn ya ku yanî bi navê şoreşa Sûriyê niha tê naskirin û wiha 2011 wê çaxê wek leşkerekî ku li cem rejîmê yanî Çawa bû te te çawa karîbû mesela piştî wê berdewam jî kirba di wê meselê de hinekî dikare behsa vê Belê rast. Vê rewşa zehmet bike. Rewşa zehmet ji ber berî wê me him karên çandî dikirin di wexta zanîngehê de yanî ew karê me jî gîj bi dizî bû yanî him Newroz bûn, aheng bûn, hin kovar me derdixistin, nivîs bûn, çalakî hebûn, çûn û hatin hebûn yanî berê jî zanîbûn rewşa Kurda qedexe qedexekirina li ser wan jî çawa bû yanî. Dikare bêtir hinekî behsa wan kovar û nivîsan bike? Kovar Birasoz me derdixist li Laziqiyê ez û hevalê me navî Şiyar Alûcî bû. Em du kes bûn me sernivîsiya wê kovarê dikir. Kovar bi kurdî bû bi erebî bû. Kovar tenê li ser asta zanîngeha Tişrînê bû. Di nav xwendekarê me nî kurd me belat kirin. Wêjeyî bû yan siyasî bû yan? Tevayî bû, giştî bû. Yanî him siyasî bû jî him wêjeyî bû jî. Bi giştî bû. Ew li dor heft heşt hejmara me derxistin. Mehane bû? Her du meha me derdixist wê çaxê. Piştî wê bû mehane me du hejmar derxistin. Hevalê me Şiyar hat girtin bi dû wê di. Ji xwe wî karê wê gişt xist ser milê xwe. Dema hat girtin sernivîsiya me em dor heşt kesa bûn. Ji bo kovarê hat girtin? Ji bo kovarê hat girtin û ji hundirê zanîngehê ew kişandin. Wê çaxê wî giş avêt ser xwe em li derve manê me. Pê re hevalek me yê din jî Mazin Hibbo ew jî hat girtin. Ew li pirtûkxaneyekê kar dikir, di riya wî re wî ji me re çap dikir li wê de. Ew her du kesana jî bû qurbana wî karê han yanî. Te di kovarê de çi dikir? Ez sernivîsiya wî bûm me tê de em dixebitîn. Yanî me ew nivîs didan hev, em digiyan hevalê xwe me bela dikir, me didan wan. Ew diriya wê re yanî li gel wê jî me him xwedên hînkirina zimanê kurdî jî di hundirê zanîngehê bi xwe jî me dida. Em gelek hevalê me hebûn. Yanî salane nêzîkî sed xort û keçên kurd li wê de me wan hînî zimanê kurdî dikirin. Yanî tiştê seretayî yanî ê herî girîng di ziman de ji bo karîbin bixwînin û binivîsînin. Rêziman pir tune bû yanî rêziman hin tiştin beşin cihê hebûn ne giş ne bi tevayî bû rêziman. Ew xebat cihê hebûn. Ji bo nivîsê te yî wê çaxê bêtir wekû naverok ez dipirsim. Bêtir çi bi çi alî de bûn, çi bala te dikişand? Bi rastî di wê dema ha de ez jî bi xwe jî windayî bûm yanî ez tevlihev bûm yanî ji ber ji nişkê de min rabûn yanî heya roja îro jî ez tim vê gazinê ji xwe dikim yanî û çima tim mirovê kurd ew hişê siyasî bala wî dikişîne yanî û çima di nivîsandina heta wêjeyî bi karê wêjeyî bi yanî çalakiyên çandî bi jî çima tim ew hişê siyasî hebûn yanî ji lewra jî Yanî tevlîhevîk hebû li cem min bi xwe jî hebû windayî bû yanî. Yanî min jî nema bi xwe zanîbû ez tişna dîrokî binivîsînim yan tişna siyasî binivîsînim yan tişna wêjeyî çandî binivîsînim. Yanî ew bi xwe jî ew riya zelal li ber min tune bû bi rastî. Yanî wê çaxê ez wek gêncek wek xortekî yanî ez ez bi xwe jî tevlihev bûm di wê dema han de yanî. Em vegerin ji bo pirsa min neyê ji bîrkirin mesela leşkeriya a Li yanî leşkeriya a Sûrî û min got ew rewşa zehmet û hatina yanî adara 2011. Rewş destpêkê li cem me ne zehmet bû yanî wek eskerî di hundirê artêşa Sûrî de zehmetî tune bû rastî wexta nih ev bûyerana dest pê kirin ji Der'ayê dest pê kirin ji xwe yê me jî em di cihê xwe diman em derneketin yanî li wê de. Tu li ku bû? Ez li Şamê bûm li xwe. Li Şamê bûm. Destpêka wê ji xwe berî wê agahî digiyan me wext çawa li Tûnisê, li Misirê, li Lîbyayê wan çêdibûn yanî ew agahî digiyan me. Heta ew dibatê me hebûn yanî leşkerê hevalê me wan ti carî di wê Sûrî de tişkî wilo çênabê yanî ji ber me zanîbû rewşa Sûrî çawa ye çiqasî bersiva wan wê tund bin yanî ji ber çima ezmûna miletê Sûrî bi rejîma wê re hebû yanî bi rejîma wê bû bi Be'es bi xwe jî hebû yanî çawa karîbin bersivekî tund bidin lewra jî wan yanî. Tu behsa salê 82 wa belê 82 bûyerê Ixwan Muslimîn û çawa Serhildana Qamişlo jî yanî ew tiştanan giş ber bi çav bûn yanî ew tiştana nayên ji bîr kirin. Ê milet jî nikarîbû yanî belkî tenê miletê Kurd ew dîwarê tirsê şikenandibûn Serhildana Qamişlo lê wek miletê Sûriya bi tevahî yanî hîn ew tirs di hundirê wî de hebû yanî nikarîbûn. Yanî tenê miletê Kurd bi şêweyê derdiketin xwepêşandana yanî karîbûn ew çalakiyên sivîl kiribana. Miletê Ereb tune bû yanî ne dijberiya wî û ne miletê wekî din jî tune bû yanî ji ber Ew bi xwe jî hîn negiyabûn asta ku karîbin li dijî vê rejîmê bisekinin. Ve ji bo wilo tim nedigot yanî tim me jî digot çaxa em dihatin em dadiketin malê jî yanî me nav hevalê xwe me digot te hîn neh derketin xwepêşandana digot heftîk du heftî wê Beşar bikev û nizan çi me digot nakev yanî rewş ne wayî ji me re digot hûn ditirsin hûn esker in ana ne xem e yanî em li we nagirin êwa hûn ditirsin ana me digot ne ji ber vî tişî em zan pê rewş çawa ye yanî nakev yanî. Ji xwe di wê de di ew cudahiya derket yanî du xet hatin xuyakirin. Stratejiyek xeta a stratejiya wî digo Beşar nakeve, ew destlêwerdana leşkerî a ji derve jî çê nabe. Gerek li gor wê em karîbin çawa xwe ava bikin, di hundirê Sûriyê de tişkê ava bikin. Ji xwe xetek din xwe kird bin destê min destê kesê berjewendiyê derve ê ku karîbin wan bi kar bînin wê îro bikeve û sibeyê bikeve wê nizan çawa bibû ew milet giş xapandin dan dû xwe birin çêkirin. Vegerin dema leşkeriyê ew bû jî ji xwe sê meha me li cem xwe jî hiştin piştî dema min dawî bû sê meha em man. Ji xwe me me bawer nedikir yanî em ez wilo bi hesanî em xelas bin. Ez û birayekî min bûn em her du jî bi hev re em diçûn leşkeriyê min biçûktir bi du sala. Di yekê meha 12 Berîn biserehin bi mehkê biryar ji me re hat em herin Der'a wê çaxê. Ketîba me em ê biçûnan berî me ketîbak muşad hebûn çûbûn wê de çîbû bê ew vegeriyana ji bo wan bişînin mezûniyên wan em ê têketan şûna wan de. Em çûn di hundirê Der'a em hîvdeh roja man. Di rê de em gelkî bi tirs bûn. Yanî tirsa ez wek kes ez ê berê xwe bidim tiştekî ne şerê min e, ne tişkî min di nav tişta tune lê ez ê têkevim beramberî hinka di wê çaxê ez ê neçar bibim ku ji ez xwe biparêzim. Ji bo xweparastina xwe jî ez ê neçar bibim ku wan kesa bikujim yanî em ja ew tiştê han di nav me di gelkî çêbû. Lê tiştê baş yanî di der'a de tiştin wilo bi me re çênebû yanî me 17 rojê xwe bi dawî kir û em vegeriyan qut'a xwe. Piştî vegeriyan qut'a xwe min xwest ez îcazê bixwazim wê çaxê ez bi malê jî ştexilî bûm. Mal bi birayê min jî ştexilî bûn. Birayê min berî min daket malê, ez jî min digot ez dakem ji bo min bes vegerin. Lê çaxa ez dakem malê ê serleşkerê min ji min re got ku xiradê xwe gişî bide hev ji bo dakev min got erê zan va min îcaza xwe anî ez ê herim got na got her tesrîha we hatiye yanî hûn ê biserehin. Lê wê çaxê yanî bi rastî min bawer nedikir yanî min ê çawa biserehin yanî wan ew bûyerê çêbûn bûyer wê çaxê jî piçkî dijwar bûbûn yanî. Piştî wê me stend û em hatin malê. Tiştê herî xweş di wê çaxê dema wextan dadiketin mezûniyê, te dît wê çaxê miletê Kurd ji her du aliya jî ji wan xweş bûn yanî. Wextan dadiketin ji xwe dinerîn nifûza me dinerîn Amûdê yanî her du rêbend hebûn. Ê rejîmê hebûn wê çaxê tiştê bi navê dihatin naskirin bi Artêşa Azad jî hebûn. Yanî her du jî dinerîn digotin ser serê me derbas bû yanî îşê xwe bi me nedanîn yanî baş bûn. Yanî hem ji hêla rejîmê ve hem ji hêla artêşa azad hêla her du jî ye. Yanî ti pirsgirêk tune bû. Na tune bû wan. Tune bû wan. Ji xwe me bi dawî kir û em hatin Qamişlo ya wê çaxê. Piştî wê te çi kir? Piştî wê ez hatim em tevlî karê ragihandinê bûn destpêkê. Em dor salekê ez bi qenala Kurdistan TV re wek kamîraman min kar kiriye. Ê deqakê berî wê têkiliya te bi kamîrê re çawa dest pê kir? Yanî ew Ana ez bêm ser wê jî. Yani te, te pêşî dest bi karê ragihandinê kir dû ra bi kamîrê dest pê kir yan berî wê bû mesele? Na na destpêkê karê ragihandinê bû paş re kamîre bû. A kamîre çawa çêbû? Ev rewşa li Sûriyeyê bi taybet jî li Rojavayê Kurdistanê çêbû, pêdiviya wê bi bi ragihandinê hebû, bi rojnamegeriyê hebû. Lewra jî kesên pispor dihatin xwestin ji bo wê. Yanî çaxa te yekî kamîreman dixwest, kamîreman li cem me tune bûn. Ew ew kesê ku karê rojnamekarî kiribin tune bûn li cem me. Ew kesê bêtir ê li daweta zemawenda bûn. Ew jî li gor me jê ragihandinê û rojnamegeriyê li hev nedibûn. Ji xwe ew pêşinyara hevalê me Şêro Hindê bû ê got derhuner e. Wî ji min xwest got çima tu xwe hînî kamîrê nake yanî digot ev ê dora min digot digot min gêj kirine yanî got tu xwe hîn bik wê bêtir zanîbi. Ji xwe deh roja bi hevalkî me li vir heyî ji xwe mamostê min bû Cemîl wî dor deh roja min hînî kamîrê kir. Jê pêvê xwe bi xwe jî min xwe hînî kir û ez bûm yanî li gor hevalê min dibêjin kamîremanekî baş im. Ji xwe wana di çand û hunerê jî ez kar dikim. Di hunergeha Şehîd Welat de û endamê. Bêtir di kîja beşî de? Beşê teswîrê yî yê kamîrê de. Yanî him di hunergeha Şehîd Welat jî û him di Komîna Film a Rojava her du jî. Heta niha karê ku we kirine çi ye? Karê me kirine bêhtir li ser klîpa em sekinîn, li ser belgefilma û ji xwe hin filmek yan di du filmek kurd jî sînema me çêkirine. Lê giranî destpêkê li ser klîpa bû. Ji xwe piştî a ji hunergeha Şehîd Welat ji xwe daxwaza Şehîd Welat bû. Destpêkên bi hev re rûniştin, ez wî û hevalê Şêro bûn. Me soz da em karîbin hunergehekê ava bikin. Hunergehek ji bo hîmê bibe hîmê wek ew hîm ya bingeh ji bo sînemayê ne tenê karê vîdeoklîpa bû. Ji xwe me xebatê xwe dest pê kirin di riya vîdeoklîpa û belgefilman de. Jê ji xwe belgefilmê me çêkirin ana me derxînin jî di filmê belgefilmê Şengalê bû. Em ser dirêjahiya heşt roja di ew bûyera Cînasîda îbadeya ku bi serê miletê Êzîdî dihat, tê de em dor heşt rojan em li ser wê riyê em man. Ew bi hêreka ku bi xwîna bi sedê şervanên me nî YPK û YPJ vebûn heta ji çiyayê Şengalê. Em diçûn û dihatin ew tiştana me giş belge kirin. Yanî belgekirina him bi çavê xwe jî him bi kamîreyên xwe ew tiştana giş li cem me ne. Tiştê xwezayî me tişt cem xwe nexistê ew miletê han xwe bi xwe diaxive. Çi bi serî wî hatî, çawa bû, çawa DAIŞ derbas bû, çawa kesê ew di hêzên li wir çawa nikarîbûn wan biparêzin, çawa li cem me derketin, kê wan parastin, çawa gihand cem me ew tiştana giş hatine belgekirin li cem me yanî. Ew filmê ê herî em li ser westiyan bi rastî. Yanî ana ew belgeyê ku we li ber destê we wiha wê bên bikaranîn ji bo çêkirina film tenê yan jî wek arşîv ji bo saziya gontê di kar dikin tê bikaranîn? Ew him ji bo arşîvê jî him bûyî film jî amade bûyî ana bi dawî bûyî yanî. Ji xwe xwesteka me nî pêşî ana destpêkê wexta me bi dest bi karê ragihandinê kir û me xwe hînî kamîrê jî kir û ew tiştên din yanî me got ew Tim me ji xwe re digot, me digot filan salê tiştê serê Kurda hatiyê yanî û kesî wêneyek negirtiyê, ne vîdeok heyê, hevqas karîsetê bi serê me hatine, tim dîmenê me bi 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 kamîreyên kesin beyanî dihatin girtin, miletê me nî Kurd çima dîroka wî heya roja îro jî ne bi nerîna wî û ne bi nivîsandina wî û ne bi axaftina wî jî yanî me got wê karê me nî destpêkê belgekirin bi. Em karîbin ev bûyerê di hundirê welatê me çêbibe bibe belge ji bo em karîbin sibe nifşê bi dû me dibên ew karîbin ji wan tiştekî bikin yanî ji ber tim gazname ji nifşê berî me hebû ku we tişt ji me re nehişt yanî ne nivîs we ji me re hiştin we ne dîmen ji me re nehiştin we tişt nehiştin yanî yanî bîreweriyek vala we dayî me li ser wê em karîbin em nikarin tişkî bikin yanî me got ji bo nekevin wê şaştiya han de em ê karîbin ji nû ve belgekirina Ev şoreş şehan yenî. Me got na bi çilo li cem me bi hezarê tişta dibi û kamîra min destê min de yî yenî ez nerim belke nekim yenî. Yenî bi dehê şehîdê me çêdibûn yenî gelek rojnamevan li vir hebûn nedihatin dernediketin cenazeyên wan şehîdê me. Ew ji ber tiştin siyasî bûn dernediketin. Yenî ka li kîjan welatî çêbûyî bi hezaran mirov derkevin ji bo oxirkirina cenaza şehîdekî Ew mirovê ê xwe dibîne rojnameger ya ragihîner dernekeve wî tiştê han belge neke yanî. Tev ku her du ji endamê heman netewê ne. Helbet ma helbet ji xwe ê hemû Şîroveya te ji vê meseleyê re çi ye? Bê şîrove belkî destpêka wê jî min gotin û miletê kurd xwe ji wê nerîna û hişê siyasî nikare xwe cuda bike yanî. Li ser wî tiştî hatiye xwe Siyasî yan partîtî û Ew ji xwe siyasî partîtî man û partî me Dema mero dibe siyasî belkî tiştekî berfireh tê bîra mero bêtir ji tiştê mesele rêxistinî û hinekî çarçovayê tengtir e. Rast lê li cem wexta siyasî partîtî hatî girêdan yanî û a bêtir jê koletiya di hundirê mirovê kurd de yanî ji ber heya roja îro jî xwe dibîne kole yanî. Yanî naxwaze ew tiştê çêbû jî heya roja îro jî naxwaz xwe bibîne wek kurdekî yanî nizan tiştekî seyr e bi rastî yanî. Yanî ev tiştê li dora te çêbûyî hevqas destkeftiyên destê me de hevqasî em giyane astekê ku em karîbin wê kesayetiya xwe bi kesê dora xwe gişî bidin nîşandan ew kesê han hîn di hundirê wî de. Koletî di hundirê wî de heye yanî fedyek li cem wî heye yanî nikare. Ve ji ber wî tiştê han jî tim behaneyên wî hene yanî sedema derdixînin. Yanî gelkî gelkî cê şermeyê çaxa tu bê ev şehîdê han girêdayî aliyekî ez narê me yanî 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 ew tiştê han çi bû û ev tişt çaxa ji yekî rewşenbîr derkevî ya ji yekî rojnameger derkevî yanî yanî bi rastî tiştên bûyerên bi vî awayî tiştên pir seyr çêdibûn yanî li cem e di hundirê civakê de yanî yanî heya giyan astekê Bingeha girtina civaka kurdî li cem me nema yanî. Yanî ew hîma ku civak li ser bê avakirin li cem me nema Li gor siyasetê hatî perçekirin me bes Helbet yanî giş hatî perçekirin û giş tev li hev bû yanî. Cî nemayî. Cê eno kesê di do bigihên hev destê xwe bidin hev ya de axaftina ji hev bikin nemayî yanî. Giş girêdayî wek me ji te got ew Hişê koletiyê yenî, giş girêdayî wê yenî. Ji bo tecrûba ku te behsa wê kir ewa zehmet yanî hinekî min dixwest tiştê herî balkêş ku bala te di wan roja de ser bûyera Şingalê dibêjim wek yanî em wilo dikarin bêjin ku xeynî te bi du çavan li wê meselê din lê te kamîra te jî bi te re bû yanî û çavekî em dikarin bêjin wiha mezin jî. Tiştê ku te dît û kesî ji me nedît çi bû? Yanî tiştê me dît Di dema ku Rojava tengasiyekê de bû ku pêdiviya wê bi alîkariya hemû dewletan hebû, Rojava alîkariyek bi qasî deh dewletên Ewropî ji miletê Şengarê pêşkêş kir. Hemû saziyê win hemû miletê wê ketin hereketê de, ji Girgêlegê hetanî Cezayê, ji Cezayê ji sînorê Menî Rojava hetanî gundê Dugura li sînorê Iraqê, Ji Dukirayê heya Çiyayê Şengalê ev giş erebe û giş parastin ji wê de heya Çiyayê Şengalê li ser dirêjahiya sed 110 kîlometra ev giş erebe rêzkirî ji wir heya wir xelkê dibû tînin tev alîkariya tev xwarin û avê û her tiştî. Milet ji ber xwe ket hereketê de. Miletê êgo dixwest her alîkariyê bike giş çû alîkarî kir. Miletê ji xwe nedixwest berê nedixwest wî tiştê han bike. Ew giş ketin hereketê de. Lê pirsa Tim em dibêjin yanî çima kes napirse ew riya han çawa vebû yanî ew krîdor em dibêjin krîdor vebû hema giş em bê grîdor vebûyî em dimeşin li vî alî te DAIŞ û li vî alî te DAIŞ e. Ew krîdor çawa hatî vekirin kes wê pirse ji xwe nake yanî ew krîdora han tenê bi nêzîk yanî kêmanî dor 100 şehîdê me dibê krîdora han tebûn yanî şehîdê me YPK û YPJ hebûn heta roja îro bes kes wan na jî nakin navê wan jî nas nakin lê kes ew ji xwe napirse çawa ew krîdora han vebûyî. Ve bo ew kirîdorahan meşiya tê de. Tiştê herî yanî balkêş rastiya çîrokê bû. Rastiya bûyerê çêbû yanî. Yanî ew rastî ji devê wan digihan me yanî. Yanî nizanî pê em kî ne, rojnamevanên girêdayî kê yan nizan girêdayî kê. Yanî me di wir de kamîremanê Rûdawê bi xwe dî di nav ew kesê dihatin yanî. Yanî heta wî jî tiştin digotin bi serê ecêba bû yanî. Ji ber çima wî jî rastî digot yanî. Yanî bûyerê ê me dîtin herî tişta herî balkêş rastiya çîrokê bû yanî. Milet ji ber xwe ve diaxive, miletê Êzîdî ji ber xwe ve çîroka xwe digot yanî. Ew rastî hat dokumentkirin Ew rastî hat dokumentkirin hat parastin. Ji derveyî mesela dokumentkirinê û te behsa filmê din jî kir ê ku yanî ji bo sînema yan jî kurtefilm. Li ser vê tecrûbê dikare çi bibêje? Yani kî senar mesela senaryo heyî tune yê hûn grûp grûp kî ne ê ku bi vê karî dikin yan jî karekî takekesane yê? Destpêkê takekesane bû kar ana ji xwe vê dayê piştî Komîna Film Rojava hat damezrandin ev heyî bi zêtirî pênc şeş meha karê xwe kar û xebatê xwe dike. Komîn jî ji xwe li Dirbêsiyê navenda wê li Dirbêsiyê yê. Destpêka komînê em dor 15 endama bûn. Pênc jê rêveberî bû. Ji xwe du hevalê me biyanî hene yek ji wan Tirk sînarîst e, hevalê Onder, Rêber em jê dibêjin û yek jê hevalek me nî jin Îtalî heye, hevala Ronahî ew jî kar û xebatê rêveberiya komînê dikin. Kar û xebatê rêveberiya kar û xebatê Komîna Film Rojava ser sê beşa bûn. Yek jê perwerdeyê, Perwerda di milê sînema de, yanî çi sînaryo be, çi derhinertî be, çi kamîre be, çi deng be, montaj be, ew tiştana giş e. Û yek jê jî beşê çêkirina filma ye. Û yek jê jî têkilî û û întacê, yanî têkiliya di nav saziyan de û kesî dixwazin filmê xwe bikişînin li Rojava û întaja wê çawa karîbin bikin tê de. Û her 15 kes bi awayekî ji awayan têkiliya wan bi mesela sînema ve Helbet. Heye. Helbet. Ji xwe ew. Pîvanên wê endametiyê çi ne? Pîvanê wê tune ne. Yanî pîvan çawa ew tenê hezkirina te ji sînemayê re hebe. Yanî ana pîvanê akademiyê cuda yî li cem ê komînê. Yanî ew paze kesê tevlî vê komînê jî bûn ew jî bi xwe jî perwerde bûn. Yanî perwerda sînema dîtin her yek di beşekî de perwerde dîtin. Paş re wext çaxa ja akademî hat avakirin ew bû cuda ja. Tenê karê me nî komînê ma tenê karê rêxistinî tenê bike. Wekî wekî din ew kar giranî giş ket milê akademî. Akademî ji xwe li Tirbespiyê yî. Beşê wê nî cuda hene ji hev û gelek pisporî jî tê de hene yanî xebatê xwe li wê de dikin. Ana ca di wê de ser milê sînaryo ana kesê me nî sînarîst em hazir dikin, ê derhinertiyê em hazir dikin. Ji ber şagirt hene ana ew jî perwerde dibin. Yanî destpêkê tune bû bi rastî. Destpêkê gelkî zehmet bû çaxa heta me sînaryok dinivîsand yan û kesên bihata ji me re binivîsandana ya derhinertî me kiribanan ya kamîre wek alav teknîk ew tiştana pir yanî heya roja îro jî kêmaniyê me di montajê jî hîn hene yanî yanî ew zehmetî heya roja îro jî em dikişînin ji ber çima em yanî Kişî em li ser milê xwe digirin yanî yanî nikarin li dora me jî kes tune bû bi rastî yanî kesê bixwestana bihatana pereyên pir bilind dixwestin yan dixwestin pir madî yanî li aliyê madî jî pir xwe digirtin ê me nikarîbû yanî me jî wek komînê wek rêveberiya komînê me nikarîbû em wî tiştê han jî bikirana û kesên hevalê me nê wekî din jî hebûn yanî kesên pispor hebûn û mixabin wan jî xwe li me nedigirtin dîs ji bo ew sedemê hişê kurdî ê Gelkî gemar girtî hatî yanî pê lîstin ew jî yanî dûrî me diçûn nedihatin yanî nedigirin. Yanî tim wan digot çi digot ev komîn girêdayî aliyekê yî em nayîn pêrna xwe bidin çawa pêr çawa bi rêveberiyê gişêrî yanî wisa bû yanî bi rastî. Belê. Karê ku yanî we dayê pêşiya xwe ê ez pirsa min li ser vê komînê ye. Karê godayê pêşiya xwe ji bo demek kin ez dibêjim yan jî çi li ber destê we heye niha? Li ber destê me ana bêtir em karê montajê ana dikin ji ber gelek karê me teswîr ketî ser hev de. Ana me dest bi montajê kiriye em wan berhemana derxîne yanî gerek berhemê me êdî derkeve em jî pir dereng man yanî yanî ev rexne li me dibin him ji rêvebiriyê jî him ji hevalên dora me jî yanî rexne li me dibin çima heya ana karê we derneketiye. Ew jî wek me got pir alozî pêşiya me hebûn yanî jê teknîkî jî hebûn. Ana em hewl didin em wan berhemê di nav destê xwe em derxînin. Jê filmek kurtefilmek sînema heye bi navê Mako Sare li ser şehîdviyan e. Ew jî pir sembolîk e yanî tê de. Sînaryo derhemtiya hevalê me Şêro Hindê ye. Ji xwe teswîra wê mû û diyar kiriye. Montaja wê jî ana ser dixebitin heval û ji berhemên Komîna Film a Rojavayê. Ji bilî wê me belgefilmek li ser Festîvala Zarokan çêkir a ku li Rojavayê Kurdistanê li dar ket. Ew film jî teswîr û derhenitiya min û Mazdek e. Mazdek ji xwe di rêveberiya komînê de yê. Ew film me bi dawî kiriye ana tiştê yanî montaja wê nî dawî mayê ew jî bi dawî bibe. Wek din filmek li ser jiyana Tultemirê hebû. Yanî ew filmê han pir dereng ket berî du sala, sal û nîvkê du sala me kişandibû. Pir dereng ketî ew filmê han. Ji xwe filmê Şengalê jî dawî bûyê. Ana karê me dayî pêşiya xwe karê me yanî pir me giranî danî ser karek li ser Kobanê ye. Beriya du meha şandeyekî ji komînê ji me çûn Kobanê li wê de têkilî kirin û hevpeyvîn bi milet re û saziyar jî kirin. Heta ana em gotûbêj heye bi çi awayî em karîbin tişkî ser Kobanê çêkirin. Ew jî karekî dokumenter e. Na, heya ana ji xwe ez bêjim yanî em dibên yanî hin nîqaş heye em ka em karekî çawa çêkin yanî em em dokumenter çêkin, sînema çêkin wê derfetê me çawa bin. Em ê bi çi awayî karîbin tişkî pêşkêş bikin. Yanî ji xwe Kobanê jî yanî tiştekî cuda ye. Yanî em nikarin karekî hema wilo çêkin û em derxînin. Heta lîkolîn jî nebe baş, heta em nîqaşê jî baş ser nekin, em nikarin biryara xwe bidin em ê çi çêkin li ser Kobanê. Bes yanî ana giranî li ser çêkirina tiştekî li ser Kobanê ye bi rast. Yanî ji bo Rojava di van niha di halê hazir de di vê dema me de heta çi radeyê zemîna Rojava ji bo çêkirina filmên sînemayê mesela amade ye. Ana du beş li cem me hene got biaxivin li ser çêkirina sînema du tişt li cem me hene. Yek jê li milê çîrok yani wek bingeh bibe sînaryo filma pir heye. Yani bi dehê çîroka, bi dehê lehengiya, bi dehê efsana di hundirê Rojava de hene. Yani mero kare li ser wan rûnê bixebitin. Ew tiştên hene çîrokin hene. Nivîsandina sînaryo jêrnavê ew bi xwe jî sînaryoyî bû rastî yanî tiştê hene. Li ser asta din asta menî teknîkê wek me got hin kêmanî di wir de hene yanî. Ana ji xwe akademiya me jî li ser neh meha perwerde wê dirêj bike ew du meh jê çûne ji xwe mayî heft meh. Ji xwe piştî ew kesana jê derên yanî ew xwendina xwe bi dawî bikin tê de yanî belkî em karîbin em sûdê ji wan Kesê ji wan şagirdên hundirê wir de bigirin em karîbin kar û xebatin berfirehtir bikin yanî bi rastî em jî bende wan in yanî ana bende em bende berhemên vê akademiyê ne yanî em karîbin çawa tişkê ava bikin. Yanî heger ji bo sînema hinekî zehmet be mesele kêm zêde televîzyonên kurdî hene wiha îmkana çêkirina rêzefilm bin yan jî xelekên cihê bin ji bo televîzyona û û pêşxistina ev karên Dramayê yanî di kurdî de. Nizanim heta niha yanî ez ne ewqas agahdar im yan jî ti gavên di vî alî de we avêtine? Na me neavêtine ne me got yanî bi rastî wexta tu bê nexwe rêzefilmekê çêke yanî kamîraman ji te gerekin, ê dîkor ji te gerekin, ê deng ji te gerekin, montaj gerekin, ekter ji te gerekin yanî gelek tiştê girêdayê vî karê han hene. Heya roja îro hîn ew tiştanan giş li cem me tune ye. Yanî carê. Îmkana dîtina prodektorekî yan jî aliyekî şirketekê yan jî fêrmak prodeksiyonê ya jî întajê tiştekî wilo. Ew hene têkilî bi wan jî hene lê em dixwazin destpêkê li cem me bi navxweyî bi yanî karê me navxweyî be em karîbin ekterê me li cem me bin ekterê me yanî kamîremanê me ê me bin yanî yanî em jî nexwaz em gavekê bileztir bavên heta ku em nikarîbin tiştê cem xwe ew perwerdeyên li cem xwe bi dawî bikin bi rastî. Yanî ew perwerdeyê li akademiyê dibin perwerdeyên di astin pir bilind hene. Yanî kesên pispor hatine. Yanî hevalên me jî Ewropa jî hatine beşdarî vê perwerdeyê bûne. Yanî di dema pê de yanî 2016 de wê gavin xuya bibe wê berhemin ji Rojava bêne xuyakirin yanî. Di warê drama televîzyonî de me bes. Drama televîzyonî û sînema bi xwe jî. Belê. Ji bo vî aliyê ku em behsa wê dikin wiha yanî şert û mercên ku îro li Rojava hene. Heta çi radeyê yanî alîkar in ji bo pêkhatina karekî bi vî rengî? Bi rastî ew şert û mercên dibê jî tune yanî navê nabin şert û merc yanî belkî tiştên girêdayî tişkên wek rêxistinkirina wî karî li ser erdê. Yanî rewşekê ew rewşek birêxistinkirî di hişê me de tune bû yanî me tenê xwe dîtibû hema çi karî em bikin û nexemê yanî. Lê piştî ev rewşa çêbû, piştî sazî hatin avakirin û rêveberî cihê xwe girtiye û kar û xebatên me û têkiliyê di nav wan de yanî tev piçê yanî kêmanî jî hen û şaşî jî derdikevin. Lê ew astengî li pêşiya karên bi vî rengê han çênabe bi rastî û bi dehê kara li çêbûn yanî çi kesên Ewropî bin, çi kesê ji bakur hatibin yan ji başûr hatibin yan heta kesê ereb bi xwe jî hatin yanî yanî filmê xwe jî kişandin û programê xwe jî çêkirin û her tişt çêkirin û çûn yanî. Yanî astengî mercên tu bêjî wê tune bin bi rastî lê tenê tiştên hene ji bo rêxistinkirina wî karî, ji bo hesaniya wî karî yanî ew kar wê çawa çêbibin ji ber tiştên hene girêdayî Saziyên leşkerî wek YPK, YPJ ew piçik têkilî ji wan lazim in ji bo di navbera wan de çawa karî bin bi çi awayî herin bên yan tiştên girêdayî wekî din bin. Cê razana wan, cê karê wan wê li ku bixebitin. Deverên jê hene belkî rewşên şer lê hebin, rewşên ne aramê hebin. Lê tenê yanî ew şert û merc wê girêdayî bi bi beşê rêxistinkirina wî karê. Yanî wê ne wek şert û merca min bi rastî. Yanî dîtinek heyî wiha dibêje mesele carna Ne şert û mercên baş tenê dikarin bibin zemîn ji bo çêkirina film yan jî dokumenterin baş. Em mînaka Kobanê bibêjin mesele her yanî çendî em aliyê din aliyê serkeftina ku bi dest ket û rizgarkirin û azadkirina bajar li aliyekî lê wekû dîmen ew xerakirina ku li pey wî şerê ê wê berxwedana Yanî mezin ma. Yanî ev ev ne mumkin e ku bibe şensek, bibe derfetek ji bo van sînemavana ya ji van van kamîreyên ku hene ku karibin karekî hunerî ji vê em wilo nav lê bikin, vê xerakirina ku hat kirin bikin. Tiştekî wiha ji bo Rojava jî merov dikare bifikire. Helbet tê difikire. Belkî kêmaniya me nî herî mezin e. Heya roja îro wek min got jî derengî pir li cem me heye. Ji ber me got rewşek awarte bû wek Kî miletê Kurd li Rojava jî ne amade bû bi rastî yenî xwe amade nekiribû ji ber mixabin partiyê me nîn got bêm ji 57 di kar dikin heya roja îro yenî nehiştin milet bigê astekê. Karîbê xwe li hemberî rewşekê wisa bibîn û kar û xebatê xwe bikin yanî. Yanî ew tiştana wek dibêjin me ji binî de dest pê kirî û ava bû yanî. Lewra jî pir derengî li cem me hebû ew tiştî em nabêjin yanî. Yanî çi di aliyê sînema de çi ji aliyê nivîsandinê bi xwe jî yanî yanî kêmaniyên me pir hebûn. Û tim em ji xwe jî dibêjin şensê me pir heye û em di rewşek wisa de di hundirê Rojava de Em manû me ev tiştana giş bi çavê xwe dîtiye bi rastî. Wê şensê yanî ew karê han wê hebe bi rastî ana. Belkî hevalê me Onder demekê di dema şer jî li Kobanî mabû. Bi xwe jî sînarîstekî bi nav û deng bi gelek xelat jî wergirtine. Ew bi xwe ji xwe wê ser sînaryê Kobanî bisekine wê ser bixebite. Ana bi xwe jî tê dixebite û yanî bi awayekî domane jî em hevdû dibînin em wek komîteke heyî tim jî em bi hev rûdinên. Em axaftinê jî li ser wan tişta dikin yanî. Lê heya roja îro ji wek min got em nizanim ê çawa bikin bi rastî yanî. Ji ber bûyerek bî tiştê hane yanî di çûna min î vê dawî a Kobanê de yanî çîrokê me bihîstin yanî bi rastî bêtir erka me bêtir zehmet kir yanî. Yanî belkî em neçûna belkî ne wilo zehmet bana bes piştî em çûn û ji ew tiştin nû me bihîstin ew yanî ew lehengiya di hundirê wî bajarê han bû bi rastî yanî wek tiştekî exlaqî karê me jî zehmettir kir yanî. Yanî mesûliyeta me jî bêtir yanî girantir bû yanî em li hemberî wê. Tu dibêjî wê sînemagerên Kurd yan jî derhêner yan jî evê kesê got vî alî di kar dikin yên Kurd li di çarçova Rojava de ez dibêjim wê karibin yanî vî erkê got tu behsa wê dike heta radeyekê rabin? Wê karîbin rabin belê heya dawî belkî nikarîbin mafê wê bidênê bi rastî. Yanî di di berhemekî tenê de tu nikari mafê Kobanê bideyê bi rastî yanî. Yanî belkî tenê wek pênasînekê bi yanî yan tu çîrokekê bibî yan du çîroka bibin lê wek Kobanê wek bajar yanî tu nikari bi rastî mafê wê di di hundirê berhemekê bi xwe de bidê yanî. Yanî bi hêjayî gelek berhem li ser çê bibin yanî çi sînema bi çi nivîsandin bi bi rastî yanî. Me behsa dema em behsa mesela Van 4-5 sal û guhertinê ku di hundir wê çêbûn bikin, kêm zêde her kes dizane bê bi awayekî giştî wilo bandor lê hemû aliyên jiyanê çawa hat. Lê wek te mesele tu kesek me tim tu didît hetanî di demê şer de jî kamîra te bi te re bû ji bajarkî ber bi bajarkî, şerekî ber bi şerekî, deverekê ber deverekê. Ji bo te van 4-5 sala yanî Wek kesekî ku bi awayekî wek dibê çalak yanî di nav vî karî de çi bi xwe re anî van çi da te, çi ji te stend? Bi rastî gelek tişt dan min yanî. Yanî destpêka wê welatik da. Welatik da min lê gelek kesê ber dilê min şêrîn jî bir. Gelek kesê yanî ku me soz dabûn hev em tişna gelkî xweş ava bikin birin yanî bi rastî. Lê tevî wilo jî yanî vîna me li cem wan kesa didît yanî yanî hişt heya roja îro em karîbin kar û xebatê xwe jî bikin yanî di hundirê wê de. Yanî berî wê em windayî bûn bi rastî yanî ez yekî ji wan nediket bala min ro ke ez bêm Qamişlo û li Qamişlo bimînim yanî. Yanî min digot kû de bû welatê min yanî tu xem cem tune yanî. Yanî giyabû heta wê asta han dijmin yanî me ji hundirê me kişandibû yanî bi rastî. Lê piştî ez hatim vir hevqas ew tiştê han yanî wek min got welatek li cem me ava bû yanî ana ez hez dibim ez xoşman im yanî berî wê min nizanîbû ez xoşman im yanî berî wek nav belkî li min dihat kirin lê min nizanîbû pê ez kî me yanî bi rastî yanî yanî ew kesayeta di hundirê xwe de yanî min nas nedikir yanî îro bi bi saya wê xebata han bi saya xwîna wan şehîda me xwe nas kirî û em karin îro di nav xelkê de em cihê xwe jî bibînin yanî lê tim ez wê gazina han ji xwe jî dikim yanî ez karîbim Çawa di nav dinyê de ez karîbim wê berhemana, ez karîbim ew keda han neyê ji bîr kirin bi rastî yanî di hundirê wê de. Yanî tim em vê dibînin eno di nav xelkê de bela navik me jî hebe yanî. Eno kurd wisa ne. Çawa YPK û YPJ navê xwe dayî, gerek li hemberî wê jî wek çand û huner em bigihên wê asta wê xebata han. Ji ber wek bîr û baweriyê me ne tenê di asta leşkerî de em xwe dibînin. Ji xwe asta leşkerî li cem me ne ew asta sereke ye yanî. Ew asta han dijmin dihêle em berê xwe bidin wî tiştê han. A sereke li cem me mirov e, jiyana mirov e. Em karîbin wî mirovê han biparêzin û jiyana wî biparêzin bi rastî. Lewra jî em tiştê sereke li cem xwe dibînin, em karîbin çandekê li hemberî asta xebat û têkoşîna YPK û YPJ em bidin. Yanî di asta vê xebata ku te got a têkoşîna ku tê kirin di yan jî a çekdarî di yan jî a parastinê di heta radeyeke mezin hem Rojava hat parastin hem jî di. Yanî serkeftinin ji her alî dihatin bidestxistin. Lo lê dema ku tu li asta din dinere heger heger birêvebirin be, heger qada çand û hunerê be, heger qada em wilo bêjin sivîl be, vê pêla koçberiyê ya dawiyê bandorek gelekî xerab û neyênî li vî alî kir û hişt ku valayiyek mezin çêbibû. Ev valayiya ji nifşkê re a ku di van qadê din de çêbû û ez yanî pirsa min li ser karê te û çarçova tu tê de kar dikiri. Çi bandor li ser kir û şîroveya te ji vê meselê re çi yî gelo wilo bi ji nifşkê re û ez nabêjim bi dehan belkî bi sedan bi yanî bi hevdû re dev ji vê xaka hanê dev ji vî welatê hanê wilo berdan û li dû xwe hiştin û çûn. Bi rastî ez ji destpêkê dijî ez vê dibêjim, ez nikarim xwe bikim wek yekekî dadwer û ez bêm van kesa dadgeh bikim yanî. Ew her kes yanî çi jiyana xwe çawa dimîne ew yanî jiyana wî taybet pê yanî ew ew karê jiyana xwe bibîne. Lê çaxa kesê nikarî bi li welatê xwe bimîne welatê xwe ava bike ez nikarim bi zorê wî bihêlim yanî. Yanî pirsa min e ew temam yanî tu jî koçber bû ji ber sedemina ne xem yanî. Lê çima çawa yanî tu li kû de bî jî tu karî xidmeta welatê xwe bikî yanî. Xidmeta doza xwe bikî yanî. Xidmeta kurdbûna xwe tu bikî yanî. Lê tenê çima çawa hûn ji vir derdikevin yanî hûn dev davên van kesê li vê de yanî nexasim ew kesê dibê ev vê de nexweş û vê de nizan çi tu çûyî wê de her jiyana xwe bikî yanî. Mane tu li jiyanekê xweş dikeri her jiyana xwe nî xweş li wê de bikî yanî. Temam yanî ana dibe ez jî herim derkevim, ez jî diçûm dihatim, ez jî derketime, ez ê jî herim bêm. Lê nekev asta ya tu bê xwe dîsa bixapîn yanî. Yanî em ji rewşekê xapandinê em derketin, em giyan rewşek rastiyê, nehêlin dîsa milet vegere rewşek xwe xapandinek din yanî. Rastî. Ew bandora wê pir li cem me hebûn. Pir kesên xwedî şehade li cem me çûn, yanî kesên zanist bûn ew tişana di nav vê pêla koçberiyê de gelek çûn. Yanî me ji nifşkê di me li dora xwe dît got vala yanî. Li ser karê we jî bêguman bandorek hinek neyênî kir. Pir mezin hebû yanî em dîsa neçar bûn ji devêla ez karekî bikim ez sê karê din jî bikim yanî. Yanî ez û kamîrê ti carî min bawer nedikir ku Xoşman Qado bibe kamîraman yanî. Lê neçarî hişt ez bibim kamîraman yanî. Tev pirsgirêkên min ê derûnî jî heyî lê min kir yanî. Heya roja îro jî ez bêjim yanî ez bi dehê Xoşman Qado di kamîramaniyê di çê nekim ez ji dev vê kamîrê bernadim yanî. Yanî gerek em çê bikin yanî temam yanî yan astekê wê bikin yanî. Lê wek te got koça bi pêla koçberiyê jî gelek ew kesana ji dev me birin yanî. Ê dîs wek min got em neçar bûn yanî ew belkî ew kêmaniyê derdikevin jî ji vî tiştê han yanî. Êro kêmanî wê vana herin Ê divê em kes nadin têxin şûna wan. Ew kesê têx şûna wan jî dem jêr gerek e. Yanî ew heya em kesekî fêrî kamîrê dikin ne hesan e bi rastî. Yanî ew bi ya montaj bi ya tişkî din e. Ê lê bi hesanî kare derkeve û here yanî bi rastî. Yanî me gelekî behsa karê te yî mesela di têkiliya te bi kamîrêr kir û di warê sînema yan jî di warê dokumentera de lê min bi xwe jî gelek nivîsê te jî xwendin wiha ez bala xwe didêmê wilo ev aliyê hanê wilo Xwe xwe neda pêş di yani neda xaftina me di ne wekî din jî di mijûlbûna te yî vê dawê. Gelo ev mesele girêdayî rewşa Rojavayê ku îro têr derbas dibe yan jî mesele çi ye? Bêtir tu xwe nêzîkî kîja aliyî bêtir dibîni? Bi rastî ez nêzîkî nivîsandinê me bêtir ji çi karî û nivîsandin ez nivîsandina xwe dikim bi rojane ez dikim. Lê min nivîsandina xwe ji xwe re nekiriye wek bahaneyekê Ez rûnêm û nik deynim ser nik ez bênvaz nivîsandinê dikim. Na, di hundirê Rojava de karek pêwîstir hebû ji karê nivîsandinê. Nivîsandin kengî bi karim bikim? Ez karim di karê xwe de nîv saet mir hebe zê bikim, di mala xwe de ez rûnêm ez karim bikim. Nivîsandin kîjan dema valabûnê mir hebe ez karim nivîsandina xwe bikim. Lê di demekê de kar ji me dihat xwestin, gerek me ew karê han kiribana yanî. Yanî ew kar pêwîstiya wê bêtir hebû. Nivîsandin ji xwe jê qut nabim bi rastî. Yanî heya roja îro jî ez zîn dinivîsînim. Niha tiştê li ber destê we çi ye? Tiştê ber destê me ana me dîwanek min î deqin bexşane hebûn Nusûs Nesriyan bi kurdî li ser ew tiştê ana em diaxivin van çar pênc salê vê dawiyê lê bi rengekî wêjeyî hatiye nivîsandin yanî li ser kolanayî, li ser bajarayî, li ser darayî, li ser çivîkayî, li ser şehîdayî, li ser şoreşê Kobanê, Şengalê yanî ew bûyerên bi mir çêbûn ê me bi çavê xwe dîtin yanî çûm hatim wek tiştên rojane ne. Lê bi rengekî wêjeyî hatî nivîsandin. Min bi dawî kirî berî çar pênc rojan min destê xwe li ser ananî bi dawî bûye. Ji xwe min şandî Bakur dibe ku li wan dera weşanxaneyekê li wan dera bê çapkirin. Em ê jî bi hêviya xwendina wê berhemê, navê wê çi ye? Navê wê Xwe Bigivêje Derve Sar e. Em bi hêvî ne ku demek nêzîk di bigê destê me em karibin bixwînin. Gelek spas ji bo hatina te ya bernameyê Xweşman Qado. Gelek spas ji bo axaftinê te yî germ. Û spas ji bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn bîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we. Gelek spas.